یەکیش تشتێ گۆنها مامۆستا عەبدولعەزیز دەبێژێ ji ber got rola Encûmena Kurdî takîd dike notîneya di Efrînê de meselen karîbûn çi bikin. Em meselen pirsekê ji mamosta Abdulazîz bikim. Te wek rabîta xwe komîtek şiyan de hundirwê Efrînê wecivatin kirin ala esas hinek encûmen çê bikin û ê xwecihiya çê bikin û karibin ew bikin. Ev icramê gonha cêşil hir û di çavdêrî û di rêveberiya Tirkara dibe. Teada gol milletê Kurdê Efrînê dibe. Kî berpirsiya wê tehmûl dike? Raş dike yanî. Ez bi rengê gonha dibe kî rêveberiyê dike ew berpirsiyê tehmûl dike. Heger hinek Kurd, beşina Kurd tê de hebin şîrîkê rêveberiyê bin ew jî berpirsiyê radike bi qasî xwe, qasî şîrîkatiya xwe tê de yanî. Ême helwesta me zelala em ti cara nabînin dirist û münasib deverê Kurdî te'delê bibe. Me di rûyê peyedê de bi gelekî bênferahî û metehmila xerabiyê û pîsîtiyê û te'da peyedê kiriye wek Encûmena Kurdî diqet ji milletê diyê got na aîdê encûmenê an nelayîngirê encûmenê. Ev te'deke taybet e ji ber helwesta me ye. Me neraştiye tivingê di rûyê peyedê de em nesekinîne. Lê te'dêl me dike û xerabiya dike û destê wê bi gemara û xelkê me weke kerem kirî hinek bêcema û hinek zerveysînora û hinek memnûa û qedeqeya û hinek emlakê xelkê birin û zamçawe kirin. Ev hemû ji ber helwesta Encûmena Kurdî yekekê mamosta Abdulazîz. Ev e yek yad doa ême ti cara em ser xwe heger melûmat li cem te hebin no 16 tabûr çêkirine Emerîkana û birina di wecihê Filan el-Beşîr û nizanim Daeş û ewna de ême em nabînin dirist û münasib xortê me, gêncê me, keçê me werne kuştin berevaniyê di ber xaka ne Kurdî de bikin. Ti cara em nabine şîrîkê vê helwestê. Emerîkana ji me bixwaze aniha bêje leşkerê rojê hazir werin em ê wal dewra zorê şer bwarekin ti cara em wek Encûmena Kurdî nikarin muwafeqê bikin. Ebeden em nabêjin erê. Em bibin berevaniyê di ber devera Kurdî de bikin ser sera û ser çava.